Grupeke kesayetên civakî, siyasî û akademiyên Kurd de heya marojên burî de li gel rejima Baes û rayedarên Rûsî li Şam û Lazikiyê civîn li dar xistine û mebez jê li gorî gotina wan kesayetan da gorê li pêş gengeşekirin û çareserkirina dozeya Kurdî li Sûriyê ve bin. Ew kesayetên Kurd li gorî zanyariyan li gel rayedarên rejîmê yên Rûsî li bingeha Hemêmîmê civiyan û behsa gelek xalên girin kirin di pêşiya wan de projeya federaliyê û helwesta rejîmê û rayedarên Rûsî li gorî agahiyan erênî bû û soz dane got piştî gengeşekirinê di dosya Kurdî li Sûriyê bikeve nava dosya kriza Sûrî de bigiştî û dê ew civînên li Şam û Hemêmîmê gumane ta roja yekşemê don bikin. Ji aliyê xwe ve rayedarên rêveberiya xwe ser dibînin got ew civîn eger rast bin lîstekeke siyasî ye û ti sûde ji bo Kurdan jê tune ye û li gorî rayedara tevdemê Fewza Yûsif eşkere kir goşandeyek ji partiyên Kurdî li ser xwesteka Rûsyayê seredana bingeha Hemêmîmê kirin û çi civîn û şandeyên dervî vê şandeyê nayên qebûlkirin û danûsandin dê tenê bi aliyên desthilatdar li ser zemînê bêne kirin. Yek ji kesayetên go li Şamê beşdar bûn ew e Dr. Ferîd Saedûn. Goj Orient News re got ew li gel berpirsên rejîmê û nivîsgeha Beşar el-Esed sê xal taniha gengeşekirine di pêşiya wan de desthilata xweserî û pirsgirêka çepera erebî an jî xemr her wiha xala hebûna Kurdan di wezaretên rejîmê de. Û li gorî gotina Ferîd helwest taniha erênî ye û dê îro civînên din li dar bikevin. Beşdarbûna hin partî û siyasetmedarên Kurd li gel rejîmê û serokê wê ne tenê rastî rexneyên aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê hate, lê belê rastî rexneya kolana Kurdî çi çalakvan û çi rojnamevanên Kurd jî hate. Ji ber û li gorî nerîna wan ev kes nûnertiya to alî an jî nûnertiya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nakin, lewma çûna wan jî nerewa ye. Ji hêla xwe ve Ferîd Saedûn ji Orient News re derbarê vê xalê eşkere kir go ew ne şandeyek bo guftûgoyan e û ne jî nûnertiya tu kesî nakin. Her wiha ew tenê çûne da helwesta rejîmê bo wan dosyeyan naz bikin. Piştre dê berî bidin aliyên siyasî yên Kurdî û dê helwesta rejîmê ji wan re bidin nîşankirin, da go şandeyek an jî komîtek were avakirin û li gel rejîmê dozeya Kurdî gengeşe bikin.